Serokatiya Erdogan civîneka Encûmena Ewlehîya Netewî Tirkiye hat li darxistin. Di hevdemê bi dawî hatina dema Serokê Tirkiye destnîşan kirî ji bo avakirina devera aram li Rojavayê Kurdistanê, bi hevbeşî bi Emerîka re Encûmena Ewlehîya Netewî ya Tirkiye bi Serokatiya Erdogan civînek li darxist. Di dawiya civînê de daxuyaniyek hat belavkirin, tê de behsa berdewamiya niyaza Tirkiye de avakirina devera aram kir, da ku penaberên Sûriyeyê cîbecî bikin. Her di daxuyaniya Encûmena Ewlehîya Netewî ya Tirkî de tekezî li ser rêzgirtin li yekparçeyiya xaka Sûriyê, dîtina çareyek siyasî ji rewşa Sûriyê re, biriya distûra nû ya Sûriya û li gorî biryarên navdewletî hat kirin. Her di vî derbarî de Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu di gotinekî de di civîna ewlehiya navdewletî derbarê Sûriyê de got, Tirkiye roj de li ser ji navbirina gefa tîrorê ya ku ji aliyê Sûriyê ve tê berdewam e. Ji ber ku gef firêxistinên tîrorî û ewlehiya welatê wî dike metirsiyê de. û her gefa aştî û aramiyê li xaka Sûriyê jî têk dide li gorî wî. û got jî ku cihê firêxistinên tîrorî li Idlibê û Rojavayê Kurdistanê nîne, çi PKK be yan jî rêxistina Daişa tîrorî be. Di tebaxa borî de Tirkiye û Emerîka rêkeftinek derbarê avakirina devera aram li Rojavayê Kurdistanê, avakirina navendek hevbeş ji bo hemahengiyê û rêveberiya devera aram bikin, her wiha dewriyên hevbeş jî li deverê gerandin. Hejmara penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin li gorî amarên hikûmeta Tirkiye gehiştiye 3.600.000 penaberî û rêveberiya koç û koçberan jî ya Tirkiye di vê dawiyê de behsa 800.000 penaber ji Rojhilatê Feratê derbasî Tirkiye bûne kir.